ji dostê re çirêkim ez diyarî, diyare yar dixwazî min biyarî. Dixwazim can û dil jê re bişînim, tenê şerme hemî derd û hejarî. Dixwazim her du cavan jê re rêkim, bi gêr nayên ji wan her xwîn dibarî. Divêm jê re ziman û dev bişînim, ne hêjan e şev û rojan bizarî. Nizanim ez çi hêjayê ku rêkim, cîhan pêk ve buhayê piskên tarî. Serî neçare mindanî li ber bê, me got şahim tu bêlekê disuwarî. Tenê xanim bi nazî hate ser min, zivistanê li min şîn kir buharî. Wan lêvên şêrîn got rabe seyda, tu serbestî ji min çimkî bigarî. Ji rê ve ez bezîme pê û destan, li jor ve hilkişîme ez ji xwarî. Ji bexçê paxilê çûme sêvan, ji bistanê wan dêmê henarî. Ji lêvên erxewanî min du sed cam şeraba hingivînî nûma xwarî. Di destê xwe spî ez kirme hembêz, wekî bola helalim ez bisarî. Me her du dest li bejnê bûn xemayî, bi ber pêlan ketin beş pisk û carî. Me talan kir ber û bistan bi carek, kenî û got bese rabe hesarî. Me got gorî civexwîn bû di vê rê, bi dest nayê wekî îro ti carî.